Belê li ser vê babetê ji Qamişlowê li ser Skypê Mamoste Mihsin Tahir endamê Mekteba Siyasî ya PDKS'ê li gel min e. Mamoste Muhsin dem baş. Dem baş mamoste. Tune deng tune. Mamoste, mamoste dem baş, dengê em digihê te? Belê em ê behsa vê civîna Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bikin ku ev bi di peyamê du roja de civiya û behsa gelek babetan kir wek ku me di raporê de jî dît, behsa rewşa navdewletî her wiha Sûriye bi giştî, rewşa navxwe ya Rojavayê Kurdistanê kirin û ev rûdawên vê dawiyê yên li Herêma Kurdistana Sûriyeyê çêdibê. Mamoste Muhsin dem baş. Dem baş. Belê. Mamoste, di civîna Komîta Komîta Navendî ya PDKS'ê de we gelek babet we guftûgo kir, we qelem danî li ser gelek tiştan, we tekezî li ser tiştna kir, we tiştine dî jî ser şermezar kir. Yek tiştê ji min bêje, tu biryarên praktîkî we stand ji bo hûn wek partiya PDKS'ê win bikin? Ev civatê dibin civatê dewrî ne. Em li ser rewşa partiyê bi taybet em disekinin. Çi tiştê mijarê me danîne pêşiya xwe me pêk anîne û çiyê mayîne ku em pêk bînin. Ew mesele ji xwe meselê praktîk in, meselê emelî ne. Ew rûniştin sedema wê ev in ji xwe. Em dîsa dibêjin em wek PDKS'ê li hemû Ser hemû xala, xalê nezerî û herwesa xalê emelî jî em mijûl dibin. Bi taybet di nav gelê xwe de di îro qonaxekî gelkî nazik re em derbas dibin. Gelê me di rewşekî gelkî nazik re derbas dibe. Rewşa aborî gelkî zehmet e, rewşa siyasî gelkî zehmet e, herwesa rewşa sûrî bi tevayî şoreşa sûrî di qonaxekî nazik re derbas dibe. Em helbet di ev civatê dewrî de em li ser va mesel, va mijara diştexilin û em meseleyê praktîkî û meseleyê karê xwe yê muhesesatî û texesusî em bêtir pêş dixin û tef'îl dikin. Belê. Wek nimûne bide me mamoste hûn ê çi bikin di vê dema yanî di va rojên bê de li Rojavayê Kurdistanê gelek diyardeyên ku nerehetiyê belav dikin di nav xelkê de zêde bûne, revandin, girtina mekteba heta mektebê we jî bi xwe Rastî girtinê û yanî xirabûnê tên li Rojavayê Kurdistanê. Hûn ê çi bikin? Em dibêjin û berî niha jî me gotiye ev kiryarê dibin derheqa derheqa partiyê siyasî û bi taybet partiya PDKS'ê de Ev tiştnê ne baş in. Ev rewşa siyasî astengiya jê re çêdike. Em dibêjin wa biraderê xwe ev xizmeta yekrêziya tevgera siyasî li Kurdistana Rojava nake, her wisa xizmeta peymana Duhokê nake. Wextê ku me peymana Duhokê ava kiriye em dixwazin Di vê mijarê de danûstandinê bêtir guftogoyê bêtir nêzîkê hev bibin. Ev kiryarê dibin kiryarê menaxê nêzîkbûnê çênakin û bêhtir meselê nakokiya û dijîtiyê xurt dikin. Dîsa em dibêjin eger ew birader dibêjin kesnê va teserufata dikin bê ilmê me ne, Em dîsa ji wa dixwazin wa kesa bikînin di warê dadgehê, wa kesa şermezan bikin, bidin naskirin ew kes kî ne, ku ew kesê ku biya wa nakin û va kes va meselê şexsî dikin, va meselê ha li navbera Kurda de dikin. Lê heta vê vê mijarê û ji kevn û nû de me rojekî nedîtiye va biradera ku şexsek, kesek derxistine, berpirsiyarek derxistine gotine ev kesê ha ev tiştê nebaş kirine û anîne hikûm û edaletê. Ji ber vê yekê em bêjin ev xizmeta wan e kê berî ku xizmeta Yekrêziya tevgera siyasî nake. Warê emelî de jî em bêjin û her wisa warê praktîk de jî em bêjin em îro hazir in ji peymana Duhokê re. Merceiya siyasî me ava kiriye, her 12 kesê xwe me me destnîşan kirine. Em îro li hêviya va biraderan e ji bo em yekîtiya xwe serbêxin, ji bo em guftogoyê li ser her du rewşê diyê bikin, rewşa leşkerî her wisa rewşa Rêveberiya demikî, em bêjin wa biradera îro ne demê vê meselê ye, demê guftogoyê ye, demê rûniştinê ye. Em ne tenê em em ser êrîşê ser mekatibê hevdu bikin û em girtiya ji her wesa em em zêdetir bikin. Hevalê me. Belê mamoste, hûn ê kengî dest pê bikin bi rûniştinan û hevdîtinan li gel hevdu? Ji demê we her sê partiya ji ENKS'ê derketine, yanî aliyê dî jî yê xwe xeyîdandiye nerazîbûna xwe didê xuyakirin li ser derkirina wan her sê partiyan. Hûn ê karibin lêvegera yan hevpeymana Duhokê cîbecî bikin? Wek hûn dizanin ENKS'ê şe'nekî wê daxilî ye ev biryarê standîn meselek qanûnî û exlaqî bû di derheqa sê hevalê xwe de got îltîzam biryara ENKS'ê nekirin meselek qanûnî ew dervî ENKS'ê ne îro mane. Ji ber vê yekê em dibêjin biraderê xwe yê dî ew ne ne me'nî ne bi meselê me yê daxilî bi nakokiyê me yê Wek navxweyî di ENKS'ê de em îro hazir in, em îro berî sibe em hazir in, em ji wan re dibêjin em hazir in bi rûniştinê û em her 12 endamê me ê merceîyê hazir in, em bendî wan e ku kengî erê bikin em hev re rûnin ji bo peymana Duhokê xalê wê em cîbecî bikin. Belê. Mamoste Muhsin, ENKS'ê biryarek derxist ew jî di civîna xwe de Got, Li ser van meselên leşkeriya neçarî û girtina zarokan her wiha ev rûdanên li Rojavayê Kurdistanê tên li dar dikevin, gotin em ê vê tiştê vê yan vê rewşê me bihêlin ji encûmenên xwecehî re da nerazîbûnên aştiyane yan jî xwepêşandanên silmî li dar bixin li Rojavayê Kurdistanê. Yanî ev nerazîbûna ku ji aliyê mektebên xwecehî wê bên li dar bikevin. Tu wê ji me re bibê yanî zelaltir bikê. Wê çawa bê? Belê wek hûn dizanin Encûmena Neştîmanî Kurdî serkirda wê he û encûmenê xwecehî hene. 13 encûmenê xwecehî li li devera Hesîça yanî parêzgeha Hesîça hene. Ew encûmenê xwecehî serbixwe ne di kar û çalakiyê xwe de. Me biryar da me got hûn serbest in di çalakiya de hûn çi bikin em piştgiriya we dikin û destê we em digirin. Ji ber vê yekê jî her du cihekî Serbest e bi çi rengî dibînê, bi çi şêwayî bînê, bibînê va çalakiya bikê di derheqa leşkeriya neçarî de û her wisa derheqa va kirya va biryarê û kiryarê ji qîbelê PYD'ê di dawî de tê. Em bêjin. Ew encûmenê me tevayî serbest in çi karî bikin, em wek serkirde ENKS'ê em li pişta wa disekinin û em piştgiriya wa dikin û em doza wa re ne. Belê. Mamoste Mehsin, ENKS'ê jî sê endamê xwe guhertin di hevpeymaniya di Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê de. Her wiha mijara lêvegerê jî ser wê terh kiriye yanî koalîsyon Ku lêvegerek kurdî li Rojavayê Kurdistanê de hebê, cihê wê wê çi bê di di pêşeroja Sûrî de yan jî di va projektên ku koalîsyon de dideynê ser rewşa Sûriyê? Belê, wek hûn zanin em beşek in ji şoreşa Sûriyê, em beşek in ji muareda Sûriyê. Kurd beşek in ji Ser xakê xwe ne, xaka xwe ne li Kurdistana Rojava. Ji ber vê yekê jî çi tişta çêbê di pêşeroja Sûrî de Kurd divê şirîkê wê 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 arkê bin. Em dibêjin îro daxwaza me ji koalîsyonê, daxwaza me ji muareda Sûrî yek bê, bi yekrêziya xwe mijûl bibê, ne bi nakokiyê şexsî û cihewî de mijûl bibê. Bengewaziya me ji wan re mesela niştîmanî Sûrî li her ser her mesela re bê. Her wesa mesela kurdî, qediya kurdî, mafê miletê me mafekî dîrokî ye. Her wesa tê de mijûl bibin çaresirkirina şoreşa Sûrî bi cîh nayê bi temametî eger çareserkirina pirsgirêka kurdî li Kurdistana Rojava. Em dibînin Sûriya Sûriyek îtîhadî, berlemanî, dîmoqratî bê, mafê miletê me tê de pêk werin. Ji ber vê yekê em û koalîsyonê her wextî em mijûl in bi hev re, em bi hev re eleqek cedelî di navbera me û wa de ye. Çênabê em ji fesil bibin. Ji ber vê jî ji wa tê xwestin dev nakokiyê xwe û berdin û bêhtir yekrêzî û meselê neştîmanî Sûrî û her wesa meselê netewe netewa Kurd wek beşek li ser xaka xwe ya dîrokî ya vê meselê mijûl bibin û biryarekî rastûxwe. Di vê meseleyê de bidin zanîn. Ne her yekî bi rengekî bêjê. Em ne îstîcayê dikin ji wa kesa. Em bêjin em wek wek gelekî li ser erdê xwe ne. Ji ber vê yekê şirîkatiya me wa ew şirîkatiya pêşerojê em hevdu temilênin. Di pêşerojê de divê em wek beşek di koalîsyonê û hemû muareza Sûrî de warwesta pêşerojê de em. Endamê Mekteba Siyasî ya PDK-Sê ji Qamişloyê li gel.